Şerê DAIŞ, Komela Dewleta Îslamî li Iraqê û li Sûriyê pişkek giring bû ji di beyta dawiya nemzetên hilbijartinên Serokatiya Amerîka. Nemzedê Komarî bawer dike ku aloziyên şerê Sûrî ji encamê serneketina siyasetên birêveberiya demokratan e. Xanim Clinton jî stratejiya xwe diyar dike. Beşek jê piştevaniya Kurdan e. Digel me rastewxe ji Studyoya London ya Dengê Amerîka Kak Ezîz Talanî. Kak Ezîz endamê Pêlbûre Partiya Azadiya Kurdistanê ye û şîretkarekî yan şirovekarekî siyasetê ye. Kak Ezîz li destpêkê min dixwest ez bizanim ku hûn ji serokê dahatiyê Amerîka çi stratejiyê dixwazin ji Sûriya re? Yanî divê çi bike? Spas ji bo we û ji bo temaşevana. Bi rastî Serokê Amerîka ku werê tedî ne mesela daîreyê Amerîkî ne bes serok tenê qerarê didê tedî stratejiyeke heye di di îdara ku werê de ew stratejî wê ne şexse qerarê bidî ekîd wê şîretvan hebin ekîd wê wezareta karê derve. Belê ez wê çawa ba ûn çawa dixwazin ûn çi pêşbîn dikin wê çawa ba. Belê. Ê min di nerîna me de guhertineke wilo gelekî fehş zêde bê guhertin nayê guhertin. Ekîd wê ne wekî salê çûyî bê ne weke îdara Obama bê. Wê qerara qerarê wa bêhtir êne standin, bêhtir wê zelal bê pêşiya wanakî. Ew îdara çûyî jî ne ku nekarîbû bikê bes di mesela Sûriyê taybetî mesela Sûriyê de Pirsgirêka Sûrî gelkî zehmet bû ji ber ku alternatîv li cem keskî ji wan nakê nebû. Yan wê ew niv rejîma Be'sî ku Sûrî hikim dike 50 salî ew ê bimênê. Guhertin ji ber ku guhertina rejîmê bi xwe zehmet bû yanî tu carî ew rejîma diktatorî ku ava bûyî guhertinê nikarê bênê Sûriyê de. Ya di duwa Ew kesê baş ê got pêşiya serhildanê de hatine xwe derketine cehde, ew kesê hanekê serê sedî not hatine kuştin ew nakê neman. Kîma îro ê ku hate ku bibê beramberî vê rejîma Be'es bêhtir beşê îslamî bûn. Ev kesê sed nav li hatine xwe kirin. Ew jî Amerîka ti alternatîv nebû gelo Beşar rakê. Kak Ezîz. Teslîmî va kesa bikê. Kak Ezîz, Donald Trump, Donald Trumpê Komarî dibêje ku divê hemû sengî li ser şerê DAIŞ be, şerê yan jî şerê komelên îslamî be dev ji Esed berdin. Çunku ew dibêje Esed jî şerê wan îslamîyan dike yan komelên radîkalên îslamî dike. Şerê Sûrî yan rewşa Sûrî bêyî şerê rejêmê wê bi dumahî bêtin, wê aram bibe rewşa Sûrî? Na ekîd na tedî ev her du her du teref jî bi hevdû ve girêdayî ye. Ev ev grûpê ha çêbûn ji ber sebeba wê ew bû ev rejîma Sûrî bû. Yek ji wa sebebê herî mezin ew ê ku got Sûrî beredayî kir, sînorê Sûrî hemû vekirî man. Got Amed ew tedexila dewletê ji dordora Sûrî ew jî yek ji wa sebeba bû. Vê ciheke pirsgirêk hemû bi hevdû re bi yek pakicê ne wê çareserkirin û rojbûna pêş roja Sûrî pêş de ne wê xuyakirin ne wê zelalkirin tu carî ev pirsgirêk çareser nabê. Divê divê bi rengekî çareser bibe rengekî ne yanî muwaqet bê divê bi rengekî çareser bibe hemû kesê Sûrî tê de şirîk bin tê de vê çareserkirinê de. Kurd ûn Kurd ûn çi renga siyasetê yan çi renga alîkariyê ji hikûmeta ji Amerîkiyan dixwazin her kesek bê bibe serokê nû. Çim tinê çekirin wek me bihîstî di raportê de xanim Hillary Clinton dibêje ku em ê çeka bidin Kurda yan jî rengekî dî alîkarî ûn ji Amerîkiyan dixwazin. Mesela Kurda yanî tedî pêwist e çek di vê zirûfeya hinakê de, di vê şerê DAIŞ de hinakê tiştekî pêwist e. Em Partiyê Kurdî hemû dawa vê yarmetiyê kir. Ji bona yarmetiya Kurda bike da vî şerî dûrî xwe bike û dûrî ji dûrî cîhanê hemûyî bike. Ji ber ku me şerê cîhanê hemûyî dikin îro. Ji ber lo jî ev gelkî pêwist e ku ku ev. Yarmetî bi Kurda re bibê. Lê bes mesela Kurda, pirsgirêka Kurda ne bes silah e û îro ji bo tiştekî muweqet e, îro ji bo ne DAIŞ tenê ye. Îro Kurd miletek e, miletekî zêdeyî 50 milyon e ser vê xaka xwe dijî. Ev pirsgirêka Kurdî ku bi sedê sal e divê çareser bibê, divê divê bi nêzîkbûn ve li ser bê rûniştin mesen ev mesela Kurda çareser bibê. Ne meseleke muweqet e bes mesela DAIŞ û ew nake. Spas bi beşdariya te dest te xweş. Spas.